Evrike em muwazifêt komîsyonê evrike em ê tatîne vêrê wek test em ê tatîn tecribe ku tecribek bo me ku em bizanîn ka dê ça bît ça nabît bes wek me dîtî evrike sîstemek gelekê nacih e yanî bo nisba tezwîrê jî tezwîr ez dibêjim yanî teqrîben 95 ji sedê 96 ji sedê tezwîr nahête kirin yanî çi haletê tu neşê tezwîrê bikey. Yani gelek erda ra dê borîtin, gelek cîhazin, gelek ew dîne nisba tezwîrê yani tezwîr nahête kirin û sîstemekê nacihe û gelek pêşkeftî ye. Belê boçûna min ev sîsteme sîstemekê taze yê gunca bo vê serdemê. Ev e em ê hatîne vêrê niha jî ji bo tecrûbekirina vê sîstemê ji bo roja întîxabata da biçin şarezayeka temam wel bigirin di vê sîstemî de. Ta radekê zorê baş sîstemekê cihê xwe daye. Ev dê ev sîsteme dê kêmiya ku dengên veşartî kêm ketin rêjeka geleka hera baş. Ez bînim reya min û reya gelek kesên dî ev sîsteme dê cihê xwe dabî.